Kardarê dewlemend Donald Trump ji New Yorkê kampanekê bihêz birêve bir di pêşbaziya serokatiya Amerîka û serkeftin bi dest xist. Sibeha roja çarşemê Donald Trump serkeftina xwe îlan kir. I've just received a call from Secretary Clinton. Min niha telîfonek ji Sekreterê Clinton wergirt. Wê pîrozbahiya me kir. Ew ji bo me bû li ser serkeftina me. Û min jî pîrozbahiya wê û malbata wê kir li ser xebata wê ya tekoşer di hilmeta wê de. Ev bû serkeftinekî ku kes bawer nedikir di rojê hilbijartinê de. Wexta Donald Trump û xanima wî Melania Trump di rojê hilbijartinê de dengê xwe bikaranî, çend kes dengê xwe bilind kirin û xeberan jê re gotin. Di rojên dawî hilbijartinê de kardar Donald Trump di qempenya xwe ya eyaletên girîng de gelekî banga guhertinê kir. Qempeyna wî bi tevahî bi gotinên ne baş ve birêve çû, bi taybet jî xeberdayîna wî ya seksî li ser jinan û li ser koçberên Meksîkî yên qeçax ku li Amerîka de kar dikin. Lê peyama Donald Trump ya Em ê Amerîka dîsa baş bikin bandorek mezin li ser hilbijarên Amerîkî de kiriye. Stranbêjekî cazî yê New Yorkê jî wer difikre. Dema Trump Amerîka gewre bike û wî demî para mê hebe, em ê bikarê ji bo keyfî xweşiya xerc bikê. Lêpirsîn aşkere kir ku piraniya karmenda dengî xwe dan Trump, wek eyaletî Ohio. Di eyaletên wek Ohio de gelekî karkerên Amerîkî çûn ser sindoqan ji bo piştgiriya Trump, ku sozên Trump li ser avakirina karên nû li ser ekonomî bi bandordar bû. Li aliyê din ve jî dengderên din bi qempenya Trump ya neyînî û cudaker şaş man. Ez ji New Yorkê me, bi dehan sal e min guhdariya Donald Trump kiriye. Min ew li ser nûçeyan dibihîst, min ew nas dikir, lê ez bawer im di kempeyna de gelek deng ji dest çûn. Di axaftina xwe ya serkeftinê de Trump behsa yekbûna hemwelatiyên Amerîkî kir. Now it's time for America to bind the wounds of division. Nuha dem ji Amerîka re hatiye ji bo birîna xwe derman bike. Divê ku em tev bi hev re bin, Komarî û Demokrat û serbixwe, tev de ji bo vî miletî. Ez dibêjim Dem hatiye ku em bi hev re bin wekû miletekî hevgirtî. Ev dema we ye. Bi sloganên Amerîka, Amerîka û bi kilama grûpê Rolling Stone ya Tu nikarî her tim her tişt bi dest bixî, Trump ji dîkê daket û ket di nav qelebelixakê û serkeftina wî ya ne pêşbîn pîroz kirin.